Li bajarê Cinêfê li Swîsreyê civînînyanegeha salane ya netewên yekgirtî li dijî tundey û tewanên yê bi serkêm netewan tên dest pê kir bi amedbûna nûnerên gelek welatan û destgehên mafên mirovan û rêxistina yasa a Kurdî cihê xwe bi hêz diçmînan û karê yanegehî de girt. Me gelek û daxwaza me a sereke ew bû got herêmeke aram ji Herêma Kurdistana Rojava bê pêkanîn û bê ji bo parastina gelê me di herêmê de. Rêxistina yasa di gotina xwe de ronahêda serpirxa li pêwîst û êrişin li dijî Kurdan û tewanên bi ser watên ji aliyê rejîma Sûrî ve û alî hinek ji hêzên rêkberî ve jî û çawaya piştgiriya Kurdan teybe di warê aborî de û avakirina bajarên wêranbûyî wek Serê Kaniyê û Kobanê. ناگو هەواڵێ me gotin û dixwazim xwe bikim pir pêşîniyar derketin ji netewên yekbûyî ji ber parastina hindekanî yan jî kêm netewan di berî şer de û di navbera şer de û di piştî şer de. Yanegehê reşnivîsa planan amade kir û tişta her giring di planan de hatî dikiştina sedemên bingehiyê tundî û şêwaz û rêkên çareseriyê dema tundî dest pê bike û çawayê parastin û asayîşî. Jara forume ya îro tendutujiya hemberî kêmneta û hindikayên olîviye siyasîne pênc xalên giring hatin guftûgokirin îro ew jî sebebên tundiyê çine netîceyên wê çine û awayên çareseriyê çine. Xala herî giring ew got çawa mirov dikare tundiye rawestîne berî got pêkor. Pêwîstiya vê yanegehê ji Kurdan re cuda bû. Ji bo jmarek mezin ji karzanên mafên mirovan û welata amade bû û rewşa Kurdan ya alûz de ku Kurd bikarin dîmenên giştî bikînin wan û tewanên bi ser watên. Kar û çalakiyên dîbatî di roja berdewam bûn û babetên wê nê sereke li ser Kurda bû. Çimkî Kurd rewşeka alûzî û tang re derbas dibin. Sîpan Derkiş, Boryet News, Cinêv.